Silav zarokên xweşik, hûn çawa ne? Hûn bi xêr hatin ji xelekeke nû ji bernameya Kulîlkên Jiyanê. Ji xwe weke hûn dibînin, weke em dizanin jî îro em li bajarê Rimêlan. Em cihekî pir xweş in, cihekî li nav zarokan. Ew jî Festîvala Zaroka ye. Dîsa hûn bi xêr hatin bernameya Kulîlkên Jiyanê. Niha kê jî zarokine pir xweşik û bedew di aliyê hunerê de jêhatî ne û zîrek in bi mer hene. Em ê werin wan nas bikin û mijara xwe jî bare parve bikin. Em werin cem vî kurkê xweşik. Ji te re jî cilî ewqasî bedew in xweşik in. Navê te çi ye? Argêş. Argêş, Argêş navê te jî ewqasî xweşik e. Kî ev nav te kir dizane? Tu nizanî? Amê min. Amê te pir xweş e navê te. Argêş hatî vê derê ji bo çi dizanî tu ji me re bêjî? Ji bo sifêr stran û bibim şanoger. Erê, ji bo sifêrê stran û şanogerê bibêne em her bijî ji te re. Tê ewqasî jêr û jêhatî bêjî ne? Temam, em herin cem hevala te bi diyê te. Navê te? Cîhan Hisên, ez ji Efrînê me. Temenê te? Dehin. Temenê te deha. Niha kî Argêş mer got ez hatim vê derê ji bo fêrî muzîkê û şano bim, fêrî hunerê bim ne? Tu jî hatî we weke Argêş wele na? Te hatî çi? Belê ez hatime weke Argêş ez fêrî kemanê û muzîkê bim ji bo em xwe fêrî xweşikbûn û zanistê bikim. Ji bo tu xwe fêrî xweşikbûn û zanista hunerê bike. Ji xwe weke em zanin jî xweşikbûn û zanista hunerê Pir xweşik e ne cem û tiştekî gelekî jî girîng e ne? Tamam. Ê tu fêrî amûra kemanê jî dibê ne? Tu tê de jî hatî? A. Tu çiqasî jê hatî? Gelekî. Gelekî gelekî. Her bijî ji te re. Karin tên. Em werin cim te. Reja Mayke? Navê te? Sêal Elî Umer. Sêal Elî Umer. Te navê malbatê sax jî got tamam. Sêal çend salî? Ez 11 sal im. 11 salî temen dirêj be. Sêal kê ev nav te kir wilo xweş? Bavê min. Lê wateya wê zane? Sê al yanî sê alê me hene, kesk û sor û zer. Yanî sê alê me hene, her bijî ji te re. Ê te hatî vê dirê ji bo çi? Te hatî festîvala zarokan. Ez hatime ku fêr bibim û şexsiyeta min gelekî qewî bibe. Aha, mêzê hevala me li vir çi got ama tiştekî gelekî girîng got na. Got em hatin vê derê dema yek fêrî muzîkê dibe, fêrî hunerê dibe, çi dibe? Şexsiya mirov jî xurt dibe na. Yanî cemê ewqas fedîbûn namênê, wê fedîbûnê tavê ji derkevê ser dika distrênê na. Her bijî ji te re. Te jê hatî bê wilo. Her bijî. Em herin cem hevala me. Lê tu ji me re navê xwe bêje. Sema. Sema. Sema çend salî? 13. 13 tu ji ku derî? Ji Tabkê. Tamam. Ev çiqas e te tu di hunerê de yî? Çima tu hatî hunerê? Tu ji me re bêje. Zû de tu tê de yî. Çiqas teqrîben çêbû? Teqrîbê salekê tê danê. Teqrîbê salekê tu jê hatî? Eh. Tu di nava hunerê de weke çi dikê? Tu li amûra dixê yan distrênê? Ez strana dibêjim û govendê. Govend û stran. Govend xweş e ne? Eh. Tamam. Tu jî hatî zîrekî jî tê de. Eh. Tamam. Niha kê me got festîvala zaroka jî li vir cem me heye û zarok ji xwe re têne festîvalê û distrênin ne? Tu hatî vê festîvalê, tu çilo hatî, hazirtî te jêr çawa bûn? Gelekî xweşiya em hatin de em tişta pêşkêşî zaroka kin. Hatî ji bo tişta pêşkêşî zaroka kin a? Çima tu pêşkêşî zaroka bike dizanî? Diqe ew jî bielimin. De na ew jî bielimin, ew jî fêr bibe. De na wexta mesela em tiştekî xweşik dibînin, wexta mesela em dibînin em dixwazin em jî fêrî vî tiştî bine. Ji ber vê yekê divê em tiştê baş bikin û her na hunerê şanê zaroka bikin ji bo zarok jî çav me bikin wê carê ew jî werin. Tamam. Niha jî me re cem sêal. Ê sêal ka tu ji me re bêje. Kî te şiyand hunerê dizane? Dê û bavê min ez Dê û bavê te te şiyand ne? Ew jê hez dikin? E gelekî. Gelekî jê hez dikin. Tu jê jê hez dikî? Ka tu ji me re bêje tu ji ku derê? Ez ji yanî dera Gozlê çêbûyî. Dera tu tu niha tu li ku derê? Tu li dera tu lê? Ez li Mihelleq im. Tu li Mihelleqî tamam her bijî. Ê tu ji Mihelleq hatî Rimêlan ne zehmet? No. Xweş bû. Tu kî hatin bi hev re dizanê? Ez û birayê xwe. Tu birayê xwe tenê hatin û koma got tu bar hat? Erê yanî ez hatim û duvre kom jî. Duvre kom jî hatina her bijî ji te re. Ê tu li çi dikê tu distrênê, tu li amûra dixê, tu nava govendê de yî li vê derê? Ez distrênim û ez şano çêdikim. Şano jî çêdikê navê şanoa we çi bû? Navê şanoa me yanî ya carê. Ya ku we pêşkêş kir vê salê çi bû? Ya vê salê ne şano bû, vê salê muzîk bû. Vê salê hûn bi muzîkê derketin. Ê ka stranê xwe ji me re bêje muzîka we çawa bû? Me sê stran digotin û gelekî xweş bû. Gelekî xweş bû. Tê navê we ji me re bêje. Strana Girê Sîra bû û ya Tûzikê bû. Nayê bîra te. Ya dî ji bîr kiriye. Ê tamam ka stranekê ji we ji me re bêje em dixwazin dengê Sîal hez kin ne? Tê stranekê we ji me re bêje? Ez ya Tûzikê bêjim. Ka bêje. Ez ê miqteekê bêjim. Tê miqteekê bêje çima ne do? Bila. Do yek. Çiqas hûn xem nakin. Tu bi kêfa xwe de bêje. Tûzikê li ser ava ye, av li binya mala ye, Pîr nexweş e bela ye, tûzik dermanê dila ye. Pîr nexweş e bela ye, tûzik dermanê dila ye. Baranê reşe reşe, Pîr nexweş e zev dibêje, tûzik dev de biguvêje, tûzik dermanê dilêje. Tûzik dev de biguvêje, tûzik dermanê dilêje. Her bijî çiqekî şevala me rê de pir xweş bû dengê wê. Ev tu çiqasî distirên heta wê dengê te xweş bûye? Ev teqrîbê sê sala ye. Sê sala yanî temenê te çiqas bû tu pir biçûçik bûyî ne? Ser te ne zehmet bû wê demê? No xweş bû. Xweş bû ne? Her bijî der dengê te jî ewqas xweş. Em serkeftineke mezin ji te re dixwazin. Saet xweş. Em werin cem hevalê me. Ala jî de. Ka tu ji me re bêje behsa xwe bike, behsa hunerê bike, çima tu hatî vê derê. Zanê huner çi ye? Zanê huner çi ye? Huner ji bo fêr bibe. Ji bo fêr bibe. Ê huner çi di nava xwe de dike, çi di nava xwe de dihewîne? Gelek tiştane weke muzîk, şano. Serbixwe şano û muzîk û. Yekî ser jî Govend. Govend jî. Tu niha ket kîjan alî de yî? Tu hatî pêşdarî vê festîvalê bûyî? Tu bi çi rengî pêşdarî wê nakê bûyî? Yan ji aliyê muzîkê ve yan şano yan stranê çi? Aliyê strana ve. Aliyê strana ve dengê te xweş e? A. Okey hevala me Sîala wele na. Xweş e yan ne? Nizan. Nizanê. A xweş e. Te kîlkeke dî ji me re stranê. Ji xwe çend pirsa ji te bikim tu ji me re bistrênî. Te stranê, te çi stranê bêjî? Tu nizanî çi stranê ji me re bêjî? Bêxeml û rewş e, şêrîn û xwe şêrîn û xweş e, şêrîn û xweş e zimanê kurdî. Bê xweş awaz e, letîf û naz e, letîf û naz e zimanê kurdî. Beyta Faqî ye, Kubra Xanî ye, Kubra Xanî ye, zimanê Kurdî. Her bijî çiqas şevalê me re din de. Dengê te ew qasî xweş bû. Te got ez nizanim bes gelekî xweş bû. Tu ji kengî ve xwe fêr dikî û rehta dengê te jî xweş bûye? Sê salê min. Ev sê salê te tu û Sîal bi hev re yan na? Hê? Sîal jî got sê sal in bi hev re ne. Bawerim hûn nefsa komê de ne jî ne? A. Komê we xweş derbas bin. Rovatê we çilo bûn ê berî festîvalê? Xweş bû. A. Ê we çawa zehmetî nedîtin bi rova de? No. No. Ê niha kê ji me re bêje şevger bû ne? Navê te Şevger? Na Argêş. Argêş bibûrîne. Ez nava pir ji bîr dikim. Ê Argêş. Argêş ne? Tamam. Argêş niha kê hevalê me ji me re got dayika min û bavê min şiyandin vê derê ne? Ya hunerî. Wê jî hez ji hunerê dikir. Te kî te şiyan kî gote te here va tiştekî wilo heye? Birayê min mezin ewilê hat nûka cem guhera. Birayê te hat te jî hat. Ne mesela niha kir bidirê hinek di malbatê de me de ev jî heye. Hinek di malbatê de demek çina deverekê hevalnekî diçin. Xweta ji me re dibêjin hûn jî were çiqasî xweş e ne. Yanî ew nakê fêr bûne ew jî elimî ne dixwazin em jî weke wa jî hatî û fêr bûne. Gerek tu li vê nihakê çi bikê gerek tu xwe xurt bike tu jê hatî bî ji bo kêfa birayê te jî werê ne her bijî ji te re. Werin cem te. Keçika xweşik. Cilê we jî ew qas xweş in. Cilê sîar û ê canê jî weke hev in. Pir xweşik in. Û cilê hevala me ya vê derê jî ew jî pir xweş e. Tamam. Ê te jî xweşik in. Ji bo tu nexeyîdê. Ê ka tu ji me re bêje. Kî te şiyande hunerê? Malbatê min ji min re got. Got here ji bo tu xwe fêr bikê. Ji bo tu xwe fêrî hunerê bikê, çandê bikê, muzîk tiştê wilo bikê. Muzîk tiştekî baş e jî ne yek fêr dibe pê yek biryaneke bi ser dikeve ne. Ew qas hunermendê Kurd hene ne em wan nas dikin û ew qas mirov wan nas dike dengê wan jî xweş in û hem jî biriya wan hunermenda çi bûye çanda me ya Kurdî jî bela bûye û her kes me nas dike jî ne. Nexwe divê em jî wilo bin. Sibat pêşerojê de em mezin bibin her kes jî me nas dike çanda xwe bela bikin biriya hunerê ne. Ê ka ji me dîse bêjin hake me te got malbata min şiyane te jê hez nedikir te jî. Belê min ji çandê gelekî hez dikir û min ez diçûme heflekî min dixwast ez jî ez jî weke wan bim lê ez wê carê ez biçûçik bûm. Ez mezin bûm ez mezin bûm min xwast ez weke va bielimim û ez ketime koma muzîkê. Ketî koma muzîkê. Yê muzîkê û yê kemanê. Yê kemanê jî. Ê mamostê te ê kemanê bi te re alîkar in? Erê gelekî xwe me re ditabênin mamostê min yê muzîkê jî û yê kemanê jî. Ew gelekî xwe me re ditabênin em jî xwe ditabênin bi wan re. Erê demek em bibînin kesekî pişiya me alîkariya me bike gerek em ji pişt xwe ve neavêjin. Gerek em jî li gor wê nake xwe fêr bikin bêhtir û em bêhtir xwe pêş bixin. Tamam her bijî. Ergeş mamoste te alîkariya te dikin? A ka te ka ji min bêje a alîkariya te çî dikin? Ma fêrî muzîk strana dikin û fêrî şanowa dikin. Şanowa te vê salê çi bû te vê salê şano çêkir? No. No çima? Ez neketim. Tu neketî. Kêfa te jê nehat wela te nexwest keviyê de. Tu di muzîkê de bû ne? Û par sala çûyî? Sala çûyî jî ez neketime şano de. Tu dîsa neketî şano. Nexwe kîjan salê tu ketî şano de? Ji bin nîno. Ê çima tu dibêje şano? Ma niha te got şano de me jî. Ne tu di şano de jî. Ez ez derî hevalê xwe dikim em fêrî wa dibin. A tu li wa dimeyzêne tu fêr dibî. Ê wilo bêje me got qey tu di şano de yî, te şano çêkirina. Zî a tu jî neçî şano. Ez naçim şano lê ez diçim muzîkê û diçim kemanê. Muzîk gelekî xweş e û em gelekî hez ji muzîkê dikin em xwe vê re didavînin ji bo em siba em piçekî mezin bin em weke va hunermenda derkevin. Derkevne hefla, derkevne mehrecana. Tamam her bijî ji te re gerek tu xwe jêhatî bikî ji bo derkevî ne? Ez niha kê ji we re tiştekî bêjim. Ez ji we tiştekî bêjim. Hevala me li vê derê wexta em hatin dengê bêjiyeke pir xweş digot. Ya ma yek dixwest wilo li meyzênê rûne û lê meyzênê. Ji ber vê yekê em dixwazin ha ji me dengbêjiyekê bêjê. Tê bêjê? Lê karaja ma kê dê ji me re bêje. Heyranê jaro Heyran tenî nasên diya wa bi mesîle Ohê Ohê. Wezê derbasî nêvra Silopiya wa ye hemîl miqêyê varo gunine Hey Ohê Ey lê birek serî ketine sêmêla badîna heger tu pirsa xizêm çora benzirava ji min dikê heyro Xezêm şor benzirav ketine welqê şemexîna wey bi xêrê hadî heyranê min o. Hey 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 Xlas? Pir xweş bû ne? Tu xwe kê jere bidin. Ew qasî xweş bû ma nedixwest xilas bê rastî. Her bijî ji te re. Te çi qasî te ev di fêrî dengbêjiyê dibî heta wilo bi te re zebitiye? Ji xwe lê isbu'ekî, isbu'an nîvê. Di heftiyê de ke tu jê hatî bû dengbêjî de. Yanî berî wê te dengbêjî nekiriye yanî. Ne qezam ne ser vê stranê. Niha ke tu ji kengê ve çê muzîkê? Muzîkê ev du sal e ez Ev du sal e na. Ê tu di va du sala de dengbêjiyê jî dibê yan tenê tu muzîkê dibê? Strana Ez her duya jî dibim. Her duya. Erê ev du salê yanî tu fêr dibî ne? Pir xweş bi te derdikeve. Sala çû jî tu derbasî festîvalê bû? Eh. Te dîsa bi dengbêjiyê derbas bû ne? Em dengbêjî. Xweş bû, pir xweş bû. Niha kê ji xwe em ber bi dawiya bernameyê xwe biçim. Rastî ez naxwazim ji ber pir xweş e. Huner jî tiştekî pir xweş e. Lê beriya em xilas bikin ez dixwazim her yek ji we tiştekî zarok û temaşevana re bêjin ji aliyê hunerê ve çi bikin. Hûn ê ji war bêjin? Em cem hevala me canê xwe dest. Zarokên hêja û delal werin bi hev re muzîkê bistirin. Huner xeyala zaroka ye. Dengbêjî çîrokên me ne. Huner xweş e. Belê zarokên xweşik ji xwe îro jî em digihine dawiya bernama xwe. Va zarokên ku bi cil û bergên kurdî îro bernama me xemilandine. Anha jî em dikarin ji we bêjin henî xelekeke nû mêrin bi xêr û xweşiyê de. Ka zaroka re bêjin a bay vê derê.